Sisê, Tecrûbeya şerê gelê şorişgerî û neteweya demokratîk. Tecrûbeya şerê gelê şorişgerî ku pkk jê re pêşengî kir, yek ji encamê wê girîng ew e rê li ber rastiya neteweya demokratîk vekir. Ya esas, rastiya neteweya demokratîk di avakirina îdeolojiya PKK'ê de bi awayekî zelal nehatiye diyarkirin û programkirin. Di îdeolojiya wê de têgîna netewe ya serdest versiyona dewleta netewe ya sosyalîzma pêk hatiye. Ya ji vê jî girîngtir ew e, dema netewe tê gotin, têgihîştinek tek û mutlaq mewzûbehs e, ew jî neteweperestiya dewletê ya Hegelîst e. Ji bilî vê têgînê û rastiya wê, behsa rastiyeke din a netewe nayê kirin. Bê guman di vê de şîroveya Hegelîst a têgihîştina sosyalîzma zanistî ya Marksîst weke bingeh tê qebûlkirin. Di dema Marx û Engels de wexta netewe dihat gotin a pêşî dihat bîra mirovan ew bû, çîtên feodal hatin rakirin û di çarçoweya yekîtiya çand û ziman de bi destê dewleta navendî civakên neteweyî hatin avakirin. Bi vî awayî weke rastiya bi tenê û mutlaq bi dewleta netewe digirin. Dewleta netewe kategoriya bingehîn a felsefeya Hegel e. Rawestgeha dawî ya bi gewdebûna civakî û dewletê ye. Ev çi bi pêşengiya burjuwaziyê çi bi pêşengiya proleteryayê pêk bê, di encamê de xisleta mutleq û tek a têgînê naguherîne. Dema netewe tê gotin, yekane diyardeya tê bîra mirovan dewleta netewe ye. Ji ber vê têgihîştina dewleta netewe, marksîzmê nikarîbû ji modernîteya kapîtalîst bibihure û ji aliyê wê ve hat asîmîlekirin. Kengî dewleta neteweke forma bingehîna civakî hat qebûlkirin, ya mayî ew bû ku proleteryayê bikişînin nava van sînoran û bixin xizmeta dewleta xwe ya netewe, di berdêlê de hinek mafên ekonomîk û civakî dikin ku mirov karibe xwe li hebûna wê ragire û ew jî hebûna xwe dewam bike. Ev qebûl kirine ku çarenûsa sosyalîzma pêkhatî beriya 150 salan diyar kiriye. Di serî de tecrûbeyên Yekîtiya Sovyetê û Çînê di çarçoveya her dewleta netewe de hêmanê modernîteya kapîtalîst weke encam serketina xwe îlan kirin û vê yekê jî têkiliya vê rastî û têgînê bi kapîtalîzmê re îspat kiriye. Naxwe ji bilî vê, mirovê çawa karibe ji hundir ve veguherîna sosyalîzma pêkhatî ber bi kapîtalîzmê ve şîrove bike? Di tecrûbeya şerê gelê şorişgerî de pkk bi nêzîkatiyên xwe yên sosyalîzma pêkhatî herî zêde di warê dewletdariya netewe de tengav bû. Rastiya kontrgerîla ya dewleta netewe ya li dijî wê şer dikir, di mijara armanc û maneya şerê şorişgerî de rê li ber duduliyan vekir. Ya ji vê jî xirabtir, rêbazên her du aliyan her ku çû şibiyan hevdu. Sosyalîzma îdealîst a pkk li hemberî rastiya dewletdariya netewe her ku çû tengav bû. Sedema bingehîn a pêxîrtengiya ji sala 1995 an ve her ku çû derket holê ev rastî bi xwe bû. Gelo dewleta netewe çiqasî diyardeyeke sosyalîst e, çiqasî mimkun e ku bê pêkanîn? Li gorî bersivdana van her du pirsên sereke, yan pêxîrtengî wê rê li ber tasfiyeyê vekirana yan jî wê bi analîzeke neteweyî ya cuda bi encam bibûya. Di vê nuqteyê de têgîna kilîd a ji bo xwe rizgarkirina ji pêxîrtengiya îdeolojîk têgîna neteweya demokratîk e. Dema ku pkk weke kom derket holê weke neteweparêzan hat binavkirin û ev ne şaş bû. Dîsa binavkirinên weke rizgarîxwazên neteweyî û artêşa rizgariya neteweyî heman maneyan tîne bîra mirovan û rastiya dihat xwestin were temsîlkirin îfade dikirin. Propagandakariya îdeolojîk a demê bi awayekî bingehîn realîteya neteweyî ya Kurd bû. Me nedixwest ku em weke mîliyetgir bêne şîrovekirin û di bingehê vê de jî girêdana me ya xurt a bi Enternasyonala Sosyalîst re hebû. Lê me nikarîbû xwe ji realîteya neteweyî qut bikira. Ango dema ku têgîn ji netewetiyê ber bi neteweparêziyê ve şemitî, hingê tehlûke çêdibû ku bişibe îdeolojiyên mîliyetgir û neteweparêz ên ku armanca wan dewleta netewe ye. Dîsa jî di qonaxa îdeolojîk de ji me nedihat ku em van xetên tenêk û tayên zirav ji hev derxin. Pêngava 1984 an şaxên xwe yên neteweyî berdan û rê li ber şertên şerê neteweyî yê şorişgerî vekir û bivê nevê vê yekê em ji nêz ve bi têgînên desthilatdarî û dewleta netewe re rû bi rû kirin. Me şer bi hêzên gel dimeşand. Çi feodal çi jî bûrjwa di navbera me û tebeqeya jor de sînorek hebû. Gavavêtin û çûyîna me ber bi aliyê neteweyî ve têgîna şerê gel bê hukm nedikir. Li şûna netewetiya bûrjwayê hêdî hêdî têgîneke mîna netewetiya gel pêk dihat. Dema ku em di vê çarçoveyê de li tevahiya Kurdistanê binêrin em dikarin van tespîtan bikin. A. Li Kurdistana Iraqê ji serê salên 1920 ve. Nexasim piştî parçebûna di salên 1920 an de li cem tebeqeya jor liv û lebatên ku em dikarin weke milliyetgiriya paşvemayî bi nav bikin bi lez bûn. Tevger ji çarçoveyeke teng a rewşenbîran derketibû û bûbû xwedî xisleteke girseyî, lewma vê yekê wê milliyetgirî bi lez bikirana. Piştî Şerê Cîhanê yê Duyemîn îlana PDK'ê li ser riya milliyetgiriyê gaveke girîng îfade dike. Komara Mahabadê weke tecrûbeya pêşî ya millî balê dikişîne ser xwe. Şerê gerîla yê di sala 1961 de li Kurdistana Iraqê derket holê, li tevahiya Kurdistanê hestên milliyetgir hişyar kirin û ew bihêz kirin. Tevî têkçûna tevgerê û bi sedema nakokiyên hundir parçebûna wê, bi xisleta federe be jî bûyeran ew naçar kir ku ber bi desthilatdariyeke neteweparêz a Kurd, ber bi dewletdariyeke netewe ve biçe. Dewletdariya neteweya Kurd a bi desteka emperyalîzm û siyonîzmê, bi kêmanî bi qasî dewletdariya neteweya Îsraîlê ya li Filîstînê weke modeleke xwedî girîngî di dewrê de hiştin. Ev xisûs gelekî girîng e. Çawa ku biryar didin dewleta netewe ya Tirk ya rastî şoreşa komarê ji salên 1923 an ve weke dewletekê û ji salên 1925 an ve jî bi xisletên dewleta netewe weke proto-Îsraîlekê difikirin, bi derengî be jî piştî salên 1945 an jî bi pêşengiya PDK'ê bi heman awayî biryara modeleke Kurd a proto-Îsraîlê didin. Cudahiya di navberê de zeman e û xisletên hêzan ên cuda yên milî ne. Ango ji bo paşerojê û ji bo ewlekariya Îsraîlê weke proto-Îsraîlekê hewcedarî bi avakirina dewletên netewe yên Kurd û Tirk heye. Dewleta netewe ya Tirk a proto-Îsraîl bi CHP'ê pêk anîn, li cem Kurdan jî bi PDK'ê dewletoka netewe ya proto-Kurd pêk tînin. Ez difikirim ku paşê baweyekî berfireh li ser vê mijarê rawestim. Lê ji bo ez Herêma Federe ya Kurd a piştî salên 1990 di çarçoveya şerê yekemîn û duyemîn ê Kendavê de ket dewrê rast şîrove bikim, min îşaret pê kir. Yek ji armancên sereke yê şerê yekemîn ê Kendavê yê sala 1990 dest pê kir ew bû ku li ser rêya diçû dewleta netewe ya Kurd gavê bavêjin. Li Rojhilata Navîn a piştî salên 1990 diyardeya di çarçoveya şerê Kendavê de hatiye destpêkirin weke yek ji versiyonên girîng ên şerê cîhanê yê sêyemîn bê nirxandin, mirovê bibîne piştî şerê cîhanê yê yekemîn ji Împaratoriya Osmanî ya têkçûyî weke proto-Îsraîlekê dewleteke netewe ya Tirk, piştî şerê cîhanê yê duyemîn dewleta Îsraîlê ya rastî û ji versiyona şerê cîhanê yê sêyemîn jî weke amûrê bingehînê yê ewlekariya dewleta Îsraîlê dewleta netewe ya Kurd a proto-Îsraîlê tê avakirin. Ango, piştî salên 1990 di serî de hêzên hegemonîk ên modernîteya kapîtalîst ên li dijberî PKK, Amerîka, hêzên Yekîtiya Ewropayê, Japonya û wekî din xwestin dewletoka neteweya Kurd a ku dewletên neteweyên Tirk û Îsraîlê jî wê destek dikin weke alternatîfekê deynin. Şerên NATO'yê yên bi desteka Gladio yên piştî salên 1990 li dijî PKK vê rastiyê pir eşkere piştrast dikin. Ji ber ku şerê gelê şorişgerî yê PKK bi roleke alternatîf radibe û li nava Kurdistanê rê li ber neteweya gel vedike û dixwazin bi netewetiya dewletê pêşiyê lê bigirin, dixwazin alternatîfa PKK pûç û tasfiye bikin. Tevî kêmasî û şaşiyan hemûyan jî tecrûbeya şerê gelê şorişgerî yê piştî salên 1990 dest pê kir, polîtîkayên li ser Kurdistanê yên piştî şerê cîhanê yekemîn ên hêzên hegemonîk ên rojavayî û polîtîkayên hêzên herêmî yên dewletên netewe Îsraîl û Tirkiye pûç kirine. Ev hem weke têgîn û hem jî weke diyarde bi vî awayî bû. Çi qasî ji têgîna neteweya demokratîk şax diçûn, rastiya behsa wê tê kirin bêhtir derdiket holê. Bi şerê Kendavê yê duyemîn re salên 2003-2010 ji derketina holê wêdetir ev rastî bi temamî weke diyardeyekê berbiçav bû. Di vê pêvajoyê de xisûsa bingehîn a ispat bû ew e, PKK wê nikaribe dewleta netewe ya Kurd ava bike, wê nikaribe damezrîne, ji aliyê îdeolojîk û polîtîk ve rewşa wê derfet û îmkan nade, lê netewetiya gel a weke potansiyel di avabûna wê ya îdeolojîk de heye, wê weke neteweya demokratîk a alternatîf pêk bê û kes nikare wê ji vê bike. B. Neteweya demokratîk ne bi tenê têgîne weke rastî jî berbiçav dibe. PKK di dema qonaxa koma îdeolojîk de têkoşîna li dijî milliyetgiriya neteweya bindest û serdest meşandî di çarçoveya tecrûbeya şerê gelê şorişgerî de dîsa li dijî her du dewletdariyên netewe weke têkoşîna neteweya demokratîk dewam dike. Dewletên netewe yên serdest bi tenê bi hêzên zorê yên eşkere yên li ber çavan û hevkarên xwe yên bi peran hewl didin li ser piyan bimînin, lê tevî milliyetgiriyên li dora wê hemûyan, tevî destekdarên wê yên hundir û derve hemûyan, Tevgera Neteweya Demokratîk wê dorê li dewletdariya neteweya Kurd bigire û wê tecrîd bike. Di şoreşa Kurdistanê de cara pêşî ye ku alternatîfa dewleta netewe û alternatîfa neteweya demokratîk hewl didin bi hev re rol bigirin. Di şoreşên Fransî û Rûs de û di gelek şoreşên din ên modern de ev her du alternatîf di zik hev de pêk hatine. Di şoreşa Kurdistanê de jî ev her du alternatîf ji hev cuda dibin, di navbera wan de xeta îdeolojîk, polîtîk û çalakiyê zelal dibe û ev bûyereke dîrokî ye. Heta niha di tevahiya şoreşên modern de yan bi temamî serdestiya tebeqeya jor an jî berevaciyê wê serdestiya tebeqeya jêr xwedî hukm bû. Dema bi hev re bûn yan jî wexta ji hev cihê bûn sînorên zelal di navbera xwe de dane danîn. Têkoşîna yek a din tasfiye bike kiribûn rêbaza sereke ya têkoşînê. Ji bilî bihêzkirina modernîteya kapîtalîst ev rewş bi kêra tiştekî din nedihat. Hem di navbera her du çînan de hem jî di navbera her du neteweyan de têgihîştineke şaş a têkoşînê hebû. Her çiqasî di tecrûbeya şerê gelê şorişgerî yê Kurdistanê de ev rewşa şîlo ji serî ve bişibe mînakên beriya xwe jî, têkoşîna zêde û dijwar di encamê de cudabûn bi lez û zelal kir. Di vê pêvajoyê de pkk ne bi tenê ji dewletdariya neteweya sosyalîzma pêkhatî bihurî, bi awayekî îdeolojîk ji dewletdariya neteweya bûrjûwaziyê ya ji nava sosyalîzmê derketî jî bihurî, ango pirsgirêka netewe ji pirsgirêka avakirina dewleta netewe derxist û li şûna wê modeleke di kategoriya neteweya demokratîk de ava kir, ango gel bi xwe, xwe weke neteweyeke azad û wekhev pêk tîne. Kategoriya neteweya demokratîk hem ji aliyê çînî ve hem jî ji aliyê çareseriya pirsgirêka neteweyî ve kir modeleke alternatîf. Neteweya demokratîk kir hêmana herî girîng a modernîteya demokratîk. Ji dewletdariya netewe ya Hegelî ku ji 150 salî zêdetir li serê sosyalîzma zanistî bû bela bihurî û li sosyalîzma herî nêzî zanistê rê vekir. Bi vî awayî di avakirina sosyalîzma felsefî, zanistî, exlaqî û estetîk de alîkariya herî girîng kir. C. Tevî vê alîkariya dîrokî ya di qada teorîk de, di qada pratîkî de, di rewşa berbiçav a rastiya civakî ya Kurd de pêkhatina neteweya demokratîk û modernîteya demokratîk bilez bûn. Sînorên di navbera Kurdên çar parçeyan de bi pêkhatina neteweya demokratîk bê kêr bûn. Sînor ji bo dewletên netewe her tişt in, lê ji bo neteweya demokratîk ketin rewşa netiştekî. Neteweya demokratîk di zihnê gel de weke şoreşa herî girîng a bîreweriya hat hûnandin, xweseriya demokratîk jî weke şoreşa herî girîng a bi gewdebûnê li her parçeyî hat avakirin. Çerxên mekanîzmayên qirkirina çandî ya dewletê netewe yên Tirkî, Îran, Iraq û Sûrî bi giranî vala digerin û her beşê gelê Kurd ê li van parçeyan bûn parçeyekî avaker û afirîner ê neteweya demokratîk. Şerê gelê şorişgerî ne bi tenê qirkirina çandî ya hegemonya 200 salên dawî ya modernîteya kapîtalîst û komploya dewletdariya neteweya ajan derxist holê, jê hat ku weke alternatîf li her parçeyî neteweya demokratîk di zêhnê her mirovê Kurd ê durust de û di bedena her civaka Kurd de pêk bîne û ev serketineke mezin e. Li ser vî bingehî di serî de gelên cîran ango gelên Tirk, Ereb û Fars, çandên hindikayiyên din û gelên tasfiye bi serê wan de hatine, ango Ermenî, Grek, Suryanî û yên wekî wan, ji bo weke koma neteweyên demokratîk di nava xwe de bi dostanî piştgiriya hev bikin û bi rola pêşengiyê ya di avakirina modernîteya demokratîk de rabin û vê serketina dîrokî li nava herêmê û dinyayê bi pêş bixin, derî bi temamî vekirine.